Belê temaşevanên hêja her li ser van babetan mê biçin Almanya li gel rojnamevan Hisên Çelebî. Mamoste Hisên dema te baş be. Baş. Mamoste di demê ku doh li Hesekê navenda rojnameya Errayê bi amadebûna berpirsên pilebilind yên rejîma Esed hat vekirin, rojnamevanekî Kurd hat revandin. Tu wekû rojnamevan vê yekê çawa dibîne û kî berpirse di ber revandina serdardarî û îşkencekirina wî? Silav ji we re û ji temaşevanê we re. Bi rastî tiştê hat serê Serdar cê şermezarkiriyê ye ev yanî ev wek we we da xuya kirin wek we got ew nema bi xwe diyarde ye ew bi xwe kiryarekî sîstematîk e ji roja şoreşa Sûrî dest pê kiriye heya îro PYD vî karê han dijî rojnamevana dike heya ana me em dikarin bêjin me 40 destdirêjî dijî rojnamevana dijî rojnamegeriyê Me dokument kirî, me belge kiriye. Yanî wek di rapora xwe jî we da xuyakirin ew destdirêjî dest pê dike bi kuştina rojnamevanan, bi revandina wan a, bi veşartina wan a, bi jêkirina tiliyê wan a, bi sergonkirina wan a, bi qedexekirina rojnamevanê Kurd ku li xaka xwe kar bikin û di eynî demê de jî yanî derfetê didin rojnamevanê Ereb. Rojnamevanê ê Sûrî ji xwe nikarin pêşiya we bisekinin wa qedexe bikin. Hingî me ev çend salê me em dikin hewar, em bang dikin, em şermezar dikin. Bi rastî em jî bûne wek eyn Ban Ki-moon. Yanî hingî ji şermezankirinê ne PYD guh dide me, em gotinê me davêj pişt guhê xwe û tiştê dixwaze ew dike. Wek guhar xuyakirin ve her du roja devera ku rojnamevan Serdar Darî jê hatî revandin di bin destê YPG de yê, di bin destê PYD de yê. PYD wek desthilat îro berpirsyar di ber vê mesela han de, yanî heger ne wek desthilat, ne wek desthilatek ku bi zorê destê xwe danî ser deverê, gerek berpirsyar di ber vê vê meselê de gerek rojnamevana û hemwelatiya jî gerek wana yanî yanî karibe wa hîmayet bike ji ber gelek yanî ne mesela desthilatiyê mesele gelek baca ji xelkê distîne, pera ji xelkê distîne, beremberî va perê hanê kare gerek kare tişkî ji ber ji bo insana bike, ji bo xelkê me bike. Lê xuyayî PYD guh nade kesî, ew bi xwe zane û em heme zanin ku ew e û tev gizane em ê zanibin ku ew e, tev vî kiryarê xwe berdewam dike û nasekine. Yanî dibêje ez im hûn çinka hûn çi dixwazin bikin bikin ez ê Baş e mamoste Hisên yanî ji ber çi li Rojavayê Kurdistanê her dem rojnamevanên ne alîgirên PYD'ê bin tên revandin û girtin? Ji ber çi yanî sedem çi ye? Ev xalik gelekî giring e ku te kerem kir got ev dide xuyakirin ku PYD bi xwe berpirsyar e di ber va kiryarê ge dibin. Yanî heya ana ji çar sal pênc sal heya ana tiştê guldevera me çêbûye rok ji rojan me nedîstî rojnamevanek ya alîgirek PYD ya kesî gi pêr gi di ragihandina we kar dike gi destdirêjî lê bûyî kesî ew nesekinandî kesî jê re negotiye çima vî karî dike. Lê kesek ku îro rast destdirêjî de tên heme bi xwe rojnamevan ser bi xwe ya bi ser partiyan ya bi ser ragihandinek ku ne girêdana we bi PYD'yê PYD tune. Ev dide xuyakirin ku PYD dixwaze rojnamevaniyê li devera me tune bike. Yanî ji bo ew tenê li wê demê li wê derê hazir be tenê tiştê bixwaze çîrokê ge ji xwe re çêke wa çîroka bigihînin xelkê bê ev rastiya li devera me çêdibe ev e. Yanî rojnamevanê ê serbixwe ew divê kar bikin di deverê de divê derfet ji war bê danîn yanî ji war hebe ne derfet ji kesê ku bi partiya girêde wek partiya PYD ku ti bawerî bi rastî bi wan nayê. Çîrokê ku dibêjin heya ana tiştê ku heya ana li devera me çêbû yek ji wan çîroka rast derneketî ew bi xwe ji xwe re çêdikin û ji xwe re dixwazin têxin yanî ser ragihandina xwe belav bikin û ji milet re bêjin bê eva hanê bes kes baweriya vê ragihandinê nayê gava ragihandinek bi partîkê girêdayî bû. Baş e mamoste Hisên di demê ku PYD her tişt her tiştên wê her dezgehên wê bi navên demokratîk e û ragihandinê wê jî bi navê ragihandina azad e rojnamevanan digire baş e nameya wê bi riya vê yekê çi ye? Ev xapandinek pir mezin e, ev lîstin lîstokek bi peyvayê wek gi dewletên navê xwe dikin demokrat û tiştên berevo yanî ne demokrat dikin. PYD jî îro eynakê vî karê han dike. Yanî ne bi navayî ne bi xweşikbûnê ne ez ê bêjim tiştê demokratiya gil deveran hebe li Swîsra tune be mana ku ew han ev tiştê han rast e. Gerek ev tişt xelk bi destê xwe bibînin, yanî dest bigirin, gerek bi çavê xwe va tiştan bibînin. Îro tiştê demokrat, îro ragihandina we demokrat lê çima millet ji ber we direve? Çima rojnamevan rastî îşkenceyê tên? Çima rojnamevan wek serdar darî tê revandin? Hew ji ber ku tişkî dibêje ne wek we. Yanî tiştek gotî dibêje wellahî PYD ev kolêj rejîm hat girtine ji ber tiştek nakokî di nava û rejîmê de heye û kolêj jî di devera PYD de ne. Yanî ew dibêje ino PYD tê desthilat ser erdê time ye. Gava rejîm dengê bilind di verê dijî rejîmê re, gava rejîm diştexile ti deng ji PYD re tune ye. PYD vê reaksiyona hêna ser vê meselehan rojnamevan direvîne û îşkence dike. Ev dide xuyakirin ku ev partiya han, ev sloganê ku hildide, ev tîtlê ku di bin de kar dike heme ti rasiya wan a yekcar tune ne, tu demokrat di meseleyê tune ye. Heger demokrat heba îro bi dehan Çalakvanê Kurd, siyasetmedarê Kurd îro di hepsa de ne, di hepsa Elaya û Çerkîn û xeyrî de na. Yanî tiştê ku ji rejîmin pir gemarî qirêj ku derfetê didin kes xwediyê girtina girtiyan ku harin wa azad bibînin, ku dadgehên bêalî ji wan re hebin. PYD va derfeta nade Kurdê xwe. Wa îro dixwe wek nûçeyên ji mir tên. Wa dixwe devera herî gemar di hepsa elaya de dixwaze wa yanî hîn wa biêşîne, hîn wa îhane bike. Nahêlim kes xelkê wan a herin wa bi serbest bînin. Du rojnamevan îro cem wa girtîne, Berzan û Alan. Bi rastî Alan ji xwe hatibû veşartin heyat sê mehan nedihat xuyakirin. Bê li kwî de keyê bê yanî em em kesî nema zanî bê bi elan sax e ne sax e ji ber wana piştî serdan jî çêbû ne daxwerin cê cê li kwî de keyê. Berzan Şêx Mûs ne kesê bê girtin ev kesê hanê kesin rojnamevan in dest paqij in ne kes in ku mero wa bigir û wa îşkence bike ev kesê han mero derfetê di wana ji bo êş û derd û tiştê deverê çê dibin derxînin ne kes in mero wa îşkence bike û mero wa biêşîn. Bi rastî lîsta gelekî dirêj e ji destpêka şoreşê heya ana. Yanî her yek ji wana seknek jêr lazim, her yek ji wana divê dadgehek jêr lazim. Ev kesê ku va kiryanê har dikin ne kes in ji ber xwe dikin. Karkî sîstematîk e, rejîm diwa disekine, planê rejîmê dimeşînin, dixwazin kurda tune bikin. Yanî rojnamevanek kurd e, ev rojnamevanê han gava tu wî digire, gava tu karî qedexe dike û tu wî dişîne leşkeriya neçarî, ev di kû de çêbûye? Ev kiryarê PYD bi rastî di dinyayê de me nebîstine. Tilî, şikenandina tiliya ya tu rojnamevankî neçar dike ku here eskeriya te, ya tu rojnamevankî direvîne û tu wî winda dike û tu ser gon dike. Ev li kû de kê heye di vê dinyayê di vê dema hanê de û di demê buhirîn ji demê kevn me nebîstîye yanî desthilatek, rojnamevanek xwediyê cî, xwediyê welat, Wî derxistî wî avêtî sînor û gotî, Tu roja tu veger mala xwe, roja difikire xwe bihesibî tu tineyî. Ev li kûdekê ev tiştê han heyî, cem PYD heyî, cem dîmoqratiya PYD heyî ku di bin slog di bin tîtlîkî dîmoqrat kar dike û ew û dîmoqratî bi rastî gelekî gelekî dûrî hevdû ne. Ew karekî ê rejîmê dike û tişkî tişkî Peyama te gihişt. Gelekî spas Mamoste Hisên Çelebî. Rojnamevan ji Almanya bi awayekî zindî tu li gel me bû.